Şevanên hêja hûn van dîmenên li pişt min dibînin, hûn nas dikin yan nas nakin nizanim lê Selîm Berekat e. Romannivîsekî Kurd gelekî mezin e. Bi erebî dinivîsîne. Me hinek dîmenên wî anîne. Dîmenên wî yên ciwaniyê ev xanima wê ye, ev zarokê wê ye. Ev ciwaniya Selîm Berekat e. Hûn dibînin gencekî li ser xwe. Ev jî foto dîmenê wî herî dawî ye. Temenê wî derdora 75 sal in. Ka dîmenê giştî bîde ezer zehmet nebe. Hemû stûdyo bi dest xwazim, hemû stûdyo diyar be. Ev Selîm Berekatê genc e, ev Selîm Berekatê niha ye. 75 sal in temenê wî. Ew jî ev karê me Bessam Mistefa ye. Bessam Mistefa berpirsê beşê ragihandinê ye di tora medyayî ya Rûdawê de. Nûtirîn hevpeyvîna li gel romanivîsê Kurd Selîm Berekat wergerande Kurmancî Huda Fexreddîn nivîskara Libnanî ew hevpeyvîn çêkiriye di Rûdawê de belav bû. Selîm Berekat nivîskarekî Kurd e min got. Xelkê Amûdê ye lê bi erebî dinivîsîne. Di vê bultenê de em ê hinekî bêhtir behsa kesayetiya Selîm Berekat bikin. Besam tu bi xêr hatî. Spas. Selîm ji nêzik ve nas dikî? Belê. Zaroktiya wî li ku derê derbas bûye rastî her kes na her kes Selîm Berekat weke romannivîs nas dike lê her kes wî weke şexs zêde nas nake. Meselen zar dema ku zarok bûye Selîm Berekat li ku derê bûye? Rast e Selîm her tim tiştî wisa veşartî ne, nihênî ne. Ji ber ew bi xwe dûr e, dil bixwîn, xwe dûr kiriye û dernakeve. Yanî heta ji medyayê, ji ragihandinê jî hez nake bi rastî. Her tim hez dike di mala xwe de bê. Xasma jî di metbexê de bê. Belê belê gelekî ji çêkirina xwarinê jî hez dike. Ecêb e. Ev hevpeyvîn jî gelek behsa va tiştê şexsî dike. Ji bo çi xwe ji xelkê bi dûr dixe ecêb e. Mesela kesê li Swêdê dimîne ne? Belê niha li Swêdê ye. Ji not û niha ve li Swêdê ye. Ji not û niha ve. Yani gelek kesên ku li Swêdê ne ez dostên min li wan re didim distînim dibî em Selîm Berekat nabînin. Belê belê dîtina wî dernakeve derve? Qet dernakeve. Pir xerîb e ama. Qet dernakeve. Wisa yanî jiyana wî em bêjin wisa li hev hatiye. Xwe dûr kiriye, xwe îzole kiriye berê. Her tim di mal de ye. Û zaroktiya wî wek te gotî ew xwe jî di berhamê xwe de wa dibêje li ji gund li gundê Mosîsana bû. Mosîsana gundekî? Gundekî di navbera Amûdê û Qamişlo de ye. Aha, Mosîsana. Kêm hatiye bihîstin ev. Belê belê bi rastî min yanî me jî ew navê gunda gelekî dizan me Mosîsana nepirsî. Me nebihîstibû bi rastî. Lê ji wî gundî ye û heta dîwaneke wî jî heye. Li ser gund? Belê dîwana duwem e a behs dike. Navê wê hakeza û behsîr û Mosîsana. Aha. Dîwana duwem ez bawer im. Ê baş e di malbateke çawa de mezin bûye Selîm? Belê Dilbixwîn. Malbata wî ew bi xwe di vê hevpeyvînê de ji ber wê tiştê giring tê de bûn yekem car bi rastî me bihîstin. Ew behsa malbata xwe dike. Çend birana, çend xwişk in. Di malbateke bavî wî mela bû, oldar bû. Ew nabêje. Selîm her tim tiştê xwe nabêje. Sedî sed eşkere nake yanî. Dibê oldar bû em bêjin. Lê min bihîstê berê mela bû. Û du birayê wî hatine kuştin jî bi destê rejîma Sûriyê ya berê. Ew bi xwe di vê hevpeyvînê de dibêje jî. Dîsa nabêje ji ber çi dibê çalakvan bûn li dijî rejîmê. Lê qasî min bihîstibû berê digo yanî oldar bûn ew jî tevgera îslamî de bûn li dijî rejîma Esed ya berê. Dixebitîn û hatin kuştin du birayê wî. Û ew bi xwe jî dibêje yanî peywendiya wî kêm e di navbera Li gel malbata wî peywendî tune? Teqrîben ew hema hema dibêje tune ye halê hazir. Baş e bi çi zimanî diaxivîn ev di mal de? Di mal de dema li Amûdê em bêjin. Dema li Amûdê di mal de li Mosîsanê bi kurdî diaxivîn. Ew xwe di vê hevpînê dibêje. Bi kurdî dibê em tenê bi kurdî diaxivîn. Belê bi kurmancî. Belê. Piştre edî dikeve nava tevgera Filistîniyan û dî ji Libnanê jî diçe Libnanê ne ji Libnanê derdikeve. Piştre piştî ku ji Libnanê derdikeve diçe Qubrisê. Diçe Qubrisê. Belê. Heta not û niha li Qubrisê dimîne. Êdî ji pêwendî wî êdî bi carekê de bi Kurdan re jî namîne xuya ye. Yanî jîngeha ku tê de dijiya dil bixwîn hemû em bêjin Filistînî bûn bêtir. Yanî em bêjin jîngeheke Ereb bû bi rastî. Dûr ket lê bawer bike yanî ew tenê bêjin bi bi berhemê xwe dûr neket ji Kurda baweriya min. Yanî berhemî wî eger tu bala xwe bidê berhemî wî piraniya we li ser Kurdan e. Piranî em bêjin û her tim jî Kurd amade ne. Wek mînak Sebaya Sincar yanî Sebiyeyên Şingalê tevahî ser karesata Şingalê bû ya Kurdên me yên Êzîdî. Ya vê dawiyê. Mesela ser Mehabadê nivîsa yani ne tenê li ser Rojavayê Kurdistanê dinivîse ser beşê din jî yên Kurdistanê. Belê belê li ser Mehabadê jî nivîsandiye. Enqad li ezel salî hem roman e û hem helbesteka wî jî ser heye Can Dost kiriye Kurdî. Belê. Çend sal in neçûye Rojava mesela qet me behs ne me nebîstiye ku Selîm Berekat çûye Rojava ziyaret kiriye qute qute kek Besam yanî çûye Rojava? Qet neçûye. Piştî ku ji Rojava derketiye venegeriye. Qet ew xwe dibêje di hevpeyvînê de di heftê û yekê de dema derket ji Sûriyê venegeriyaye. Di heftê û yekê de derketiye? Belê. Aha. Belê. Hingî li Qamişlo bû, derket çû Şamê, biryar bû wêjeya erebî bixwîne li Zanîngeha Şamê, lê nexwend. Di vê hevpeyvînê dibêje dibê ez neçûme derseka tenê jî. Yek dersî jî neçûye. Zimanê erebî? Belê yani biryar bû bi wêjeya erebî bixwîne, ziman û edebiyata erebî, lê nexwend. Ji ber rewşa xirab ya ku heyî. Ê ev zimanê wî. Reviya Beyrûtê. Ê ev zimanê wî yê erebî ji ku hatiye? Belê min jî bi rastî balkêş e, nexwendiye jî. Yanî zimanê erebî mezintirîn nivîskarên ereb nikarin weke wî bi erebî binivîsin. Ne? Nikarin xwe nêzîkî wî jî bikin bi rastî. Yanî ji xwe em dibêjin xwezî bi kurdî binivîsanda. Yanî niha rewşa em bêjin normal her mirovek bi zimanê xwe binivîsê. Rast e. Lê dil bixwîn me kengî rewşê me normal bûne. Timî kurd bindest bûne, zimanê we qedexe bûye. Helbet mirov çi bêje nabê behane. Yanî mirov berevaniya vî tiştî nake. Lê Selîm bi rastî wek te gotî bi erebiyekê nivîsand ku cîhana erebî hejand. Di vê hevpeyvînê dibêje di Edonîs behs dikin ew dibê dema çû Beyrûtê Beyrût yanî hejand bi dwarê wêjeyî de. Yanî temenî wî belkî 20 sal bû tiştin dinivîsand tu bibîne tê bê ev temenî 80 sal e. Wek te gotî ji bihêziya ziman, ji hevgirtina ziman, yani cana mirov dibêje Selîm çawa li Qamişlo jiya yani bawer dike li Yemenê ye, nav Erebê Ereb yani eslî. Ecêb e bi rastî. Zarokên wî hebûn, hene yan jî? Zarokê wî kurekî tenê heye, navî Ran e, 32 sal e. Aha. 32 salî ye belê. Di wêne de hingî zarok bû, biçûk bû. Ev zarokê ev ev ser ser ekranê hûn dibînin ev tekane kurê Wahîd yê Selîm Berekat e ew jî hevjîna. Belê ew jî hevjîna wî jî Qubrusî ye. Qubrusî ye. Navê çi bû? Sîndî. Aha ew jî Qubrusî ye. Ew jî ne Kurd e belê. Tebîeta Selîm Berekat çawa ye? Tebîeta wî. Tebîeta wî gelkî zehmet e. Yanî Selîm ne tenê di nivîsandinê de zehmet e, di jiyanê de jî. Yanî niha çiqa em ji berhemiyê wa hez dikin lê belkî mirov nikarîbê du roja pê re bijî yanî. Em bi xwe min telefona yî kir carekê. Hat pê re axivî? Erê bi rêya keke ya ku ew jî pê re axivî bû ez jî axivî. Hingî yek ji xwe yek car. Ji xwe Selîm zehmet e dikê du car tu pê re biaxivî. Yekser tiştê mirov yanî reqema wa davêjî hejmara wa. Lê me dengî kir. Acaba telefona wî ya destan hebe tu nebe. Meraq dike eger telefonek telefona destan ya Selîm Berekat ihtimal tu Dûrî înternetê û telefonê va tiştê wisa ye. Dema ez pê re axivî jî bi kurdî de axivî weke me. Yani wek Kurdiya Kurdiya Amûdê. Ya Amûdê ya Qamişlo. Yani peyvê erebî zêdetir bûn ji weke ê ê me. Lê em axivîn normal. Lê gor dibêjin yani mirovekî gelekî zehmet e, dijwar e. Yani ne hêsan e hem di nivîsandinê de hem di jiyanê de jî. Ew kam bêjin tevger yani reftarayî bi ziman re jî êrîşkarane yani êrîşkar e. Heta niha erebî ne ku em bêjin ji erebî hez dikir ew xwe dibêje. Weke tehediyek em bêjin weke meydanxwestinekê jê xwest. Weke bêje yani em li baweriya min de Selîm li talana zimanê erebî xist. Ji wa hemû kastan ji hemû erebe û kir ew bû yekem kes. Ev jî tiştekî gelek. Baş e meselen berhemên wî te qet hewl daye berhemên wî wergerînî kurdî te bi dehan berhemên ji erebî wergerandine kurdî û te gelekî baş karekî baş kiriye. Te qet hewl daye? Dil bixwîn wela min hewl daye bes yanî bêjin tiştên min karîbû ez zeft bikim. Wek hinek helbest min kiriye û min belav jî kiriye. Lê wek pirtûk, wek me got ew zimanê zehmet bi rastî zehmet e. Yanî çawa zehmet e divê mirov xwe jê re veneke. Divê mirov yanî belkî 10 15 ferheng jî li ber hebin. Îcar roman jî ku ferhengê tercüme bû te dî nayê xwendin yanî. Erê yanî zehmet e giran dibe zimanekî ferhengî. Lê baweriya min te baş e hatiye wergerandin. Ne ez ne min kiriye lê ke hatiye kirin. Jan Dost kiriye wek mînak Abdullah Şêxo kiriye Jana Seyda kiriye qasî ez dizanim. Û hem bûne tirkî jî û îngilîzî jî. Lê kêm. Çima kêm ji bo min got zehmet e. Zimanî dijwar e yanî. Ereb xwe fêm nakin. Eger kesek vê hevpeyvîna min û Besam Mistefa bigihîne Selîm Berekat yan jî eger çiqasî zehmet e çiqas zehmet e jî xwe bigihînin Kurdên me yên ku li Swêdê dimînin yên ku Selîm Berekat nas dikin. Vê diyaloga me bigihînin Selîm Berekat û em bi çi zimanî nivîsandibe jî nivîskarekî Kurd e. Em bi Selîm Berekat ser bilind in bi rastî. Belê. Em jî pê ser bilind. Yani ewa Selîm Berekatê me ye li dawiya dawî. Ê me ye. Ê me ye. Em bikin yani Saadî Yusuf wek mînak dibêje dibê Selîm Berekat mezintirîn Kurdê piştî Selaheddînê Eyyûbî ye. Hesab bike. Edonî jî dibêje kilîta zimanê Erebî di birîka wî Kurdî de ye. Em ji Selîm Berekat dibêjin û çi nabêjin. Em ji Selîm Berekat hez dikin û û hêviya temenekî dirêj, siheteke xweş jê re dixwazin û hêvî me ku rojekê em bi hev re biaxivin jî. Her çiqas ji telefon û axaftinê bir bireve jî em ê rojekê Selîm Berekat bigirin. Em ê hewl bidin. Em ê her li pey bin heta wî. Gelek spas Besem te baş kir tu bûyî mîvanê min mala te ava. Sax be. Gelek spas. Gelek spas. Her hebî. Çavê min.